Meşa jinan ya salane ya 2019 ya li Washingtonê bi slogana Pela jina tê û em ê cîhanê bi xwe ra pêş ve bixin bi beşdarbûna deh hezaran jinan bi coşek girseyî û bi rengekî keskesor pêk hat. Meşa jinan bilî Washingtonê li nêzîka 300 bajarên Amerîkayê din û gelek bajarên cîhanê jî di heman demê de pêk hat. Daniela Ballard ya 20 salî ya xwecehiya Amerîkî bo mafê jinên xwecehiyên Amerîkî yê wendakirî û kuştî beşdarê meşê bûye. Ez ji wîlayeta Carolina Bakur im. Ez ji hoza Tuscarora me. Bi hezaran jinên xwecihiyên Amerîkî hatine kuştin û windakirin û hîn jî winda ne. Ti kes tiştekî nake. Ez bo daxwaza mafên wan li vir im. Ez dixwazim di vê meşê de ji bo wan hişyariyekê ava bikim. Di meşê de tevlîbûna hejmara jinên ciwan û xwendekar jî gelek dîtbar bû. Michaela Mosley ya xwendekara Zangoyê ji van jinên ciwan yek armanca tevlîbûna xwe û hestiyarên xwe wisa diyar dike. From Philadelphia, Pennsylvania, and I go to Ez ji Philadelphia, Pennsylvania me. Ez xwendkara Zankoya Howardê me. Ez wekî jinek reş li vir im. Ez bawer dikim ku em jin xwedê mafîn û bila çi bibe, gere jin daxwaz û xwedê mafên xwe bibin. Ez gelek dilxweş û kelecan im ku ez li vir digel bi hezaran jin im. Digel bi deh hezaran jinên bi coş hejmarek mezin ya zilaman jî bi armanca piştvaniyê tevlî meşê bûbûn. Jîn Banko jî dibêje ku divê her kes piştevaniya hevûdin bike. Gere mafên jinan jî bibe mijar û pêvajoya hemî kesan. Ez bi vê sedemî li vir im. Ez bo piştevaniya malbata xwe dayik û jina xwe li vir im. Gora baweriya min ev mijarek cîhanî ye. Divê ku em xwediyê mafên wekheviyê bin. Lê li vî welatê nîne. Ez gelek dilxweşim li vir bo piştevaniyê. Komên jinan bi slogan, afîş, govend û kilamên xwe bilî pirsgirêkên jinan yên cîhanî di derbarê helwesta hinek jinên yên li derveyê Amerîkayê jî hewldanên bi taybet pêk hanîn. Christine Bricker ji Delawareê tevlîbûna xwe wekî balkişandina tundiya li ser jinên Kurd diyar dike. Ez ji wîlayeta Delawareê me. Ez ji bo xwepêşandankirina tundiyên li ser mafên jinan li vir im. Her wisa ez û hevalên xwe bo piştgiriya tevgera jinên Kurd li vir în. Bi taybetî ji ber rewşa parlamentar Leyla Güven ya di greva birçîbûnê de ye gelek xemgîn în. Em daxwaza azadkirina wê dikîn û em piştevaniya xwe ya cîhanî diyar dikin. Em ê bi hev re bibînin ka ev pêl û têkoşîna jinan, biryarên siyasetvan û desthildarên zilam çiqas biguherîne. Özlem Yasak, Dengê Amerîka, Washington.